Trafîka diplomasiya di navbera Îran û welatên endam di Yekîtiya Ewropa de ta wê endazeyê zor bûye, roj derbas nabîtin, kombûnek, seredanek yan peywendiyek nehête encamdan. Ewropa dixwazît ew bazarê Îraniyê 82 milyon mirovî li hemberî kompanyayên wan piştî rêkeftina etomî hatiye vekirin ji dest neçe û Îran dixwaze bi rêkeftina Emerîka îdareya wê Trump diketin û xatir jê xwestî û tenanet bi xirabtirîn rêkeftin di dîrokê de bilêvkirî ji aliyê Ewropiyan ve bihê parastin. Her çende mezine siyasiyên Ewropa di daxuyanî û lêdwanên fermî de bi berdewamî dibêjin divê ev rêkeftine bihête parastin û tekez dikey nabe gorankarî li ser bête kirin. Lê eve tenê aliyê fermî ye. Kompanyayên mezinên van welatên Ewropî hêdî hêdî xatirê ji Îranê dixwazin. Kompanyayên mezinên Ferensayên weke Total, Pîcû û Rênû karê xwe sekinandiye. Siemens û Daimleyên Elmanî xwe berhev dikin ku ji wê derê derkevin. Di evê çendê jî kar nesekiniye, belku hêlên asmaniyên Berîtanya, Ferensa û Holenda jî geştên xwe yên asmanî bo Tehran û bajarên mezin ên Îranê ji Septemberê ve disekinîn. Îran dixwaze Ewropiyên di heyama derbasbûyî de weke parêzerên Tehranê û rêkeftina etomî rûyê xwe ji raya giştî ya cîhanê re dirust kirî, ew kar bikin ku hinek fişarê li ser Emrîka biket û daxwazên ji Îranê dihêne kirin kêmtir bibin. Emrîka dixwaze programê balistîk yê rokêtan bête sekinandin. Îran hejmûna xwe û destêwerdana di karûbarên welatên herêmê de bisekinîne û ew gefên berdewam yê li ser wan welatan diketin êdî dawiyê pê bîne. Torekirina Emrîka gehiştiye wê endazeyê ku êdî nakokî di navbera Ewropiyan û Emrîka de dirust bibin, ne bi tenê li ser pirsa rêkeftina etomî ya Îranê belku çend doseyekên din jî li ser zêde bûyne. Êdî di evê hevkêşeya aloz de Aborê Îranê berdewam ber bi xirabbûnê ve ye. Berhemînana neftê kêm bûye, nirxê tîmenî jî dadibezîtin. Îran yan divêtin bikevîte jêr barê Emrîka yan jî ayinde û paşerojeke baştir ji ya niha heyî ne çaverêyî wê, ne siyasiyên wê, ne jî xelkê wê dike.